Em ê yekser biçin Enqerê zanyariyên dawî li cem Şewket Herkîne di derbarê civîna kabîneyê de. Şewket, gelo wê ev civîn êdî bibe sedem ku lez û bezê bidine avakirina komîsyonê û di zûtirîn dem de dest bi karê xwe bike? Ji ber her du alî jî dibêjin divê komîsyon êdî dest bi kar bike û yasayên pêwîst yan jî pêşniyara yasayên pêwîst bike. Hêvî derkarê komîsyonê damezrandina komîsyonê ji xwe bernameya vê kêm zêde diyar bûye. Ji ber wê çendê rast e ku renge îro di vê civînê de li ser komîsyonê û her wiha bi şêveyekê giştî li ser proseyê gotûbêj bêne kirin lê ji dervey vê civînê ji xwe bernameya komîsyonê diyar e. Bername çi ye? Bername ev e ku heta 31ê vê mehê wate dawiya vê mehê A ku tenê sê roj mane eger em îro jî bihejmêrin, partiyên siyasî navên xwe radestî serokê parlamentoyê bikin. Heta niha dem Partî û MHP endamên xwe diyar kirine. Rojên pêşiya me wate îro sibê heta 31ê mehê aliyên dî jî dê navên endamên xwe diyar bikin. Heta saet pêncê êvarê roja 31ê mehê dema partiyên siyasî heye çi guhertin di vê meselê de nîne û yekê mehê vê de jî êdî Weke destpêka meha nû karê komîsyonê dê dest pê bike. Civîna Encûmena Wezîran saet du û nîvê dest pê kir hêvîdar. Babetê sereke bêguman meseleya proseya aştî û çareseriyê ye. Her wiha proseya çekdanana pkk bi nêzîkî ve tê şopandin. Karên yasayî veke te amaje pê kir li ser van gotûbêj têne kirin lê ji bilî Vê meselê babetekî dî yê sereke meseleya şewata daristanan e ji ber ku êdî ew mesele ji şewateke asayî yan weke bûyer û rûdaneke asayî zêdetir li Tirkiyê hindek rûyekî vê yê siyasî derdikeve pêş taybetî piştî ku li Bursayê kesek hate girtin li ser şewitandina daristanan ew kese li xwe mikur hatiye û balkêş ev e ku ev kese pêştir endamê Endamekî serbazî yê Tirkiyê bûye û piştî hewla darbeya 15 Tîrmehê jî ji artêşê hatiye îxrackirin. Weke endamekê Cemaeta Fethullah Gülen tê binavkirin. Her çende ku ew bi xwe di îfadeya xwe de dibêje rast e min ev kare kiriye ji ber ku min kêşeyên derûnî hebûne. Piştî ku ez ji kar hatime avêtin malbata min jî êdî ji min hez nekiriye ji mal hatime qewirandin û min xwestiye ku ez heta heta di girtîgehê de bibînim bimînim bi vê hegerê ji ber wê yekê min karekî wisa kiriye lê Medya Tirkiyê behsa vê yekê jî dike ku aliyekî siyasî yê vê meselê hebe. Li aliyê din Wezareta Karên Navxwe ku îro dê di Encûmena Wezîran de bi berfirehî raporekê pêşkêşî encûmenê bike, îşaret bi hindek xalên gelek girîng dike. Çi ne ev? Heta niha nêzîkî 36 ji sedî ew dîmen û twîtên hatine avêtin dûrê rastiyê bûne. Li gorî gotina Wezareta Karên Navxwe dîmenên hindek cihên dî bûne yan kevin bûne yan hindek twît hindek parvekirin li ser torên civakî bi armanca dijayetiya hikûmetê hatine belavkirin. Derbarê 13 kesan de lêpirsîn hatiye vekirin. Nêzîkî 340,000 Twît û vîdeoyên ku hikûmet dibêje dezenformasyon in vate ne rast in ku dike 36 ji sedî hemû twît û vîdeoyên hatine belavkirin. Hikûmet dibêje li aliyekî jî di vê meselê de dezenformasyonek heye û dibêje bila xelk zêde guhê xwe nede wan tiştên ku li ser torên civakî belav dibe, bila zêdetir guhê van li ser daxuyaniyên hikûmetê bin. Bêguman raporeke berfireh ya Wezareta Karên Navxwe Li ser şewata daristanan heye sibeyê heman demê li Enqere civînek di wê derbarê bi beşdariya Serokê Îdareya Daristanan bi rêwe diçe saet 9:45 xulekan. Vate di wê encûmenê de niha yek meseleya proseya aştî û çareseriyê te amaje pê kir meseleya Rûs Rûsya ji ku derket. Sûriye bi taybetî tê gotûbêjkirin ji ber ku niha fokusa Tirkiyê di wê meselê de li ser Sûriyê ye taybet hevdîtinên vê daviyê. Û herî dawî îro jî Sefîrê Amerîkayê yê Tirkiyê digel Wezîrê Berevaniya Tirkiyê civiya. Rojeveke têr û tejû heye sîm hêvîdar li aliyekî meseleya proseya çareseriyê li aliyekî şewata daristanan li aliyê dî geşedanên li Xezzeyê bi giştî Rojhilata Navîn dê bête gotûbêjkirin niha tê gotûbêjkirin piştî civînê jî îhtimala berdevkê hikûmetê Dîsa derkeve pêşiya kameran di derbarê naveroka civînê de zêdetir agahiyan bide hêvîdar. Gelekî spas Şewket Terkî tu ji Enqerê li gel me bûyî.